Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 84. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb. Hedîsa 1166. An Seîd An Seîd el Meqberî qal, ji Seîdê Meqberî hate neqilkirin dibêje, Merertu ala ibni Umera we me'ehu raculun yetehaddesu. Dibêje ez rastî rastî İbni Umer hatim. Ez çûm nik İbni Umer, zelamik nik İbni Umer bî, Abdullahê kurê Umer, yetehaddesu, pê re diştexiliya. Fequmtu ileyhim fequmtu ileyhim. Felatama fî sadrî. Bêje ez jî min xwe navgora kir. Ez jî rex waş piya sekinîm, ew hevdira diştexilîna, ez jî çem çom nik wa ji piya sekinîm. Felatama fî sadrî dehfik singê min da. Yani İbn Umer hulî pî destê xwe singê min da we heş ku bijî wî vehera. Feqale îza wecedte ithneyni yetehaddesani fela tequm me'ehuma ve la teclus me'ehuma heta teste'zinehuma heta teste'zinehuma. Veço got me welî destê xwe singê min da ez çûm vodam got wextê te te didû dîtin hevdira dipeyivin diştexilin li nik wa ji piya nesekine û li rex wa rûnene rûnene mesela em jî rûniştî bin li nik wa rûnene heta tu iznê ji wan nexwazî. Tu bêjî ez karim bêm nik hewa, ez karim nik hewa bisekinim, ez karim li nik hewa rûnim, yani hûlî izna xwe heta tu nexwazî li nik wa nesekine, li nik wa rûnene. Çimku neqeba xwe de diştexilin belkî tiştî xefî, tiştî xusûsî bi taybetî biştexilin neqeba xwe de. Fequltu aslahaka Allah ya Eba Abdirrahman innema racawtu en esma'a minkuma xeyran. Got min got Xwedê xêra te bidite. Aslahaka Allah. Hey Xwedê ji te razî. Ya Eba Abdirrahman. Eba Abdirrahman kunya İbn Umar, Abdullahê kurê Umar me hûviya ştexaliya xêrê min got qey hûn tiştên ilmî diştexilîn, tiştên feydedar diştexilîn neqeba xwe de, min got ez ê xwe nêzîk hev bikim deqana ez jî feydêş ji peyivên hewe, ştexaliyên hewe wergirim. Ez ji ber wê nik hewe sekinîm. Yani min got ev insanên alim in, salih in, her waya tiştên dînî, tiştê feydê bidin min diştexiline, ez ê guhê xwe bidim we feydekê şo bibînim ji ber wî qasê em nik hewe sekinîm. Waya belkî yani fikara wî, niyeta wî jî xalis e lê belê belkî newelî be, belkî tiştî xusûsî bipeyivine, lazim bî izna xwe bixwaze. Belê. Ev gelek tiştek muhîm e. Hadîsa 1167. An İbn Abbas radiyallahu anhuma qal, ji İbn Abbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Men tesemme'a ila hadîsê qewmin ve hum lehu karîhûn, subbe fi uzunehil fi uzunihil anuku. Wey hadîsa ji beriya vê jî yanî ew di se hadîs ji beriya vê jî dest derbas bûbê eynî vê manayê de ji İbn Abbas hatiye neqilkirin dibêje, Men tesemme'a ila hadîsê qewmin ve hum lehu karîhûn, kesê guhê xwe bide ştexaliya xelkê vêca wan nevê. Mesela yek bibe ştexaliya guhê xwe bide ştexaliya xelkê ku çi dibêjin hal ev e riza riza wa bi vê tinîne ew heş vê qasê nakine heçî welî jî guhê xwe bide ştexaliya xelkê subbe fi uzunehî fi uzunihil anuku roja qiyametê Xwedê yê li guhê wî de risasê bihelîne risasa helandî berdil guhê wî de wextê risasa helandî melîme gelê germe dijwar e yê welî wî cezayê bide wî roja qiyametê çimku ew henî ne çi dibêjin el cezau min cinsil emel tu çi emelê bikî çi qenc çi xirav tê qarşiliqa wê himberê wê welî bistînî te guhê xwe da eştexaliya xelkê pî riza awa Xwedê welî ceza bide te Xwedê muhafiza bike dibe mû gelê xweş xwe hebe. Babu la yetenaca thnani dûne thalithî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku divê didû li neqeba xwe de xusûsî neştexilin yekê nehêlin tenê. Em jî sisê ley rûniştine. Sê zelam. Vêca didû guhê xwe bikin devê xwe bikin guhê hevû de ji hev re xefî biştexilin yê sisê bîjî nexwe çaş çiş min diveşîrin. Gelo behsa min dikin. Li heqê min de dipeyivin. Ha ev jî necaiz e. Em wan em jî çor bin, pênc bin, xem nake. Di dûr ji xwe re xusûsî, bi xefî biştexilin, xema we nake. Lê belê heke sisê bin, divê di dû ji wa nav xwe nav xwe de, navbeyna xwe de, neqeba xwe de xusûsî nepeyivin. La yetenaca divê xefê xefê nekin bi hevdi re, ithnanî di zelam, dûne thalithî yê sisa bihêlin we erdê ev kêr nayê. Hedîsa 1168ê. An Ebdillahî radiyallahu anhu enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebdullah hate neqilkirin dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam hûlî gotiye, Îza kanû thalathaten fela yetenaca ithnanî dûne thalîth, Wextê sê mirov hebin bila di dû neqeba xwe de neştexilin yê sisê nehêlin wê nehêlin tinê. Yanî divê xefê şûy nekin çimku sû û zan lê bibî bije qey nexwe behsa min dikin. Babu îza kanû erbaeten vêca eynî li vê weziyetê de heke çor bin. Gelo hingê caiz e yan na çor mirov hebin di dû neqeba xwe de xusûsî bi xefî bipeyivin ev caiz e yan na? Hedîsa 1169ê An Ebdillahî radiyallahu anhu qale, Îda kûna erbaeten ha An Ebdillahî radiyallahu anhu qale, Ji Ebdullah hate neqilkirin Xwedê jê riz bê dibêje, Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Îza kuntum thelatheten, wextê hûn sisê bî, fela yetenaca thnanî, bila di dû neqeba xwe de neştexilin, dûne thalithî, yê sisê nehêlin wê dê, fe innehu yuhzinuhu zalike, ev ê wî mehzûn bike, ev ê dilê wî bişkêne, dilê wî wî bişawitîne, yê bije gelo ku çi dibêjine. Hedîsa 1170ê. An Îbnî Umera radiyallahu anhuma anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme mislehu, ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ji Pêxemberê Xwedê wî jî neqil kiriye, eyn wê hedîsa jûr. Qulna, fe în kânû erbe'eten, Bêjo dewama wê hedîsê çi ye? Dibêje gelo temam sisê bin bila di dû neqeba xwe de neştexilin. Heke çar bin yê yanî çawa ne hingê? Qale, Pêxemberê Xwedê Hûdî got, La yadurruhu, hingê ev zerar nake, zerarê nade wa. Korin yanî çar bin di dû neqeba xwe de korin biştexilin. Hedîsa 1171ê, An Ebdillahî radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebdullah hate neqilkirin Xwedê jê razî be, ew jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî neqil kiriye, La yetenaca thnani dûnel axerî heta yextelîtû bin-nasi min ecli enne zalike yuhzinuhu, Bila di dû neqeba xwe de xusûsî neştexilin, yê yê sisê nehêlin tenê heta ku ne tekil insana nebin. Em jî çoyn dera qelebalix çend insana dijî hebine hingê di dû karin neqeba xwe de biştexilin heta yextelîtû bin nasî heta tekil insana nebin bila ew her sê ji we her sê ku di dû neqeba xwe de neştexilin yekê nehêlin welî min ecli enne zalike yuhzinuhu çimku Ev ê wî yê sisê mehzûn bike, yê dilê wî bişkêne. Yê bije gelo heqê min de gotin çi? Babu îza celese r-raculu île r-raculi yestezînuhu fil qiyam. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê zelamik rûnişt cem zelamik de, însanik, mirovik rûnişt cem mirovik de, Yestezînuhu fil qiyam. Vêca yê di bivê rabe izna xwe divê bixwaze. Mesela yekê rûniştiye, yê di çû rûnişt nik wî û ew rabe hema rabe biçe bê izin ev ne caiz e. Bêje izna te hebe îşê me hebî ji xwe ez ê rabî ma di izna dilê te neşkê ez ê ji xwe rabî ma. Yanî izna xwe bixwaze welî divê rabe biçe. Hedîsa 1173. An Ebî Burdete bnî Ebî Mûsa, ji Ebû Burdeyê kurê Ebî Mûsa hatiye neqilkirin, qale dibêje, Celestu îla Ebdillahî bnî Sellam, Ez çûm nik Ebdullahê kurê Sellam rûniştim. Feqale, vêca hûlî got me, Inneke celeste îleyna weqed hane mînna qiyamûn, Weye tu hatî cem me rûniştî, rûniştî, lê belê Wextê rabîna me hatiye, em jê rabiyayî. Fequltu feîza şî'te. Vêca min got, te çawa bivê bira welî be. Feqame rabî fettebe'tuhu heta beleğel bab. Ez, me ew bi rê êxist heta ber derî, heta ber deriyê malê, ber deriyê xanî. Me ew bi rê êxist. Yanî izna xwe xwest. Yanî got tu hatî rûnişt cem me lê belê ji xwe îşê me hebî, em jê rabiyayî. Belê. Babu la yeclis ala herfi ala herfi şemsî. Ev bêje hel derheqê wê de ye ku li ber tavê nesekine, li ber tirîja tavê, tirîja rojê rûnene. Ev însan li ber tavê, tava ereba germ yanî hingê li wê de hemû rûnene li derê welî. Hedîsa 1174 An Qeys an Ebîhî Huseyn ibn Ewf radiyallahu anhu ji Qeys hatiye neqilkirin ewî ji bavê xwe Huseynê kurê Ewf neqil kiriye ku ennehu cae ve Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme yextubu Got ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, Pêxemberê Xwedê xîtab insana re dikira, dipeyîviya, rabibîş bûya, insana re dipeyîviya. Feqame fi şemsî, got veja bopîrê bavê me li ber tavê sekinî, ji bîya li ber tavê sekinî, feemerehu, Pêxemberê Xwedê emrî wî kir, fetehewele îla zillî, got were ber sihê, li ber tavê nesekine. Nê Pêxemberê Xwedê xîtabê jî di însanan re dike ser dorkê xutbeya xutbê dixwîne, xîtabê dike, vejo yekê hatiye li ber tavê sekine, ji bîya. Pêxember Xwedê bang kir got ber tavê nesekine tav dijwar e te nexweş bikevî were ber sihê. Em ji vê fêhm dikîm û yanî eziyetê nede bedena xwe. Mo eziyetê nede bedena ez ber tavê jî karim sekinim na tê te nexweş bikevî. Belê Babu men elqa lehu wîsadeten. Mo wextê çaye ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê mo çaye derkê Bolkûkek avêtine ji mo re yan jî mînderek raberî ma kirine mo çi bike? Yanî qedrê ma girt. Yanî hat bolkûkek dan balîngeh dan mo got bêxe ber pola xwe, bêxe ber pişta xwe. Ev çon e? Hedîsa 1176 An Ebî Qîlabete qale exberenî Ebûl Melîh ji Ebû Qîlabe hate neqilkirin dibêje Ebûl Melîh hûlî ji min re got. Ebû Melîh hûlî xeber ji min re got. Qale dexeltu ma'a ebîke Zeydin ala Ebdillahî bni Emrin, Ez û bavê te Zeyd em çûyî cem Ebdullahê kurê Emr, Ebdullahê kurê Emrê kurê As, fehaddesena enne Nebiyye sallallahu aleyhi we selleme zukire lehu sewmî, Vêca ji me re hûlî got, got, Ji pêxemberê Xwedê re hatibî gotin, Ebdullah her rû rojî digire. Ebdullahê kurê Emr zelamê gelek sûfî bî, teqwa bî, yanî xwe têşand. Vêca ji pêxemberê Xwedê re hat neqil hat gotin, Ya Ebdullah her rû rojî digire. Ê got rojiya min ji wî re hatibî gotin ji pêxemberê Xwedê re behsa rojiya me hatibî kirin ka ez çawa rojî digirim. Vêca pêxemberê Xwedê xwe negirt fedexele eleyye hat mala me hat nik me feelqeytu lehu wîsadeten min edemin heşwuha lîfun. Vêca min balkûke raberî pêxemberê Xwedê kir. Min got pola xwe bide, pola xwe bide vî balkûkê, vî balingehê. Bolkûkê çerm bî, rûyê wê çerm bî, tî docî tijî lîfê lîfê xurmê. Ew lîfê ser bin qoqlê xurmê va derdikeve. Ew vêjek ew lîf kiribîn wî çermê do bibî bolgeh. Min bolkeyê welî raberî pêxemberê Xwedê kir, fecelese alel ardî, rûnişt ser ser erdê, wesaret el wîsarete beynî we beynehu, vêca balingeh danî neqeba min û xwe de. Yanî balgeh yanî rûnişt ser erdê, manî me cili nebî rûnişt ser ser erdê axa rût û vêca ew balgeh danî neqeba min û xwe de. Feqale lî ji min re got, Ema yekfîke min kullî şehrin selasetu eyyamin, gelo ma qey heyvê sê roj ne besê te ne te rojî digrî, tu rojî bigrî, yanî heyvê sê ema yekfîke qey ji te re ne bes e min kullî şehrin her heyv selase eyyamin sê roj tu rojî bigrî? Qultu ya Resûlallah, min got ya Resûlê Xwedê sê roj çi tişt in? Yanî welî qale xemsen, bilo pênc bin. Qultu ya Resûlallah, min got ya Resûlê Xwedê, yanî pênc çindik in. Qale seb'an, got bila heft bin. Qultu ya Resûlallah, min got ya Resûlê Xwedê, ev jî hindik in. Qale tis'an, got bila neh bin. Pêxember, Qultu ya Resûlallah, got min got ya Resûlê Xwedê, ev neh çend çend rû yanî neh hindik in, yanî em bijî sêhka mehê. Qale îhda eşerete, nexwe bila 11 bin. Hûn guhê Xwedê hemî kêm û kid û kit, yanî cuht cuht naçin, kêm pênc, sisê, pênc, heft, neh, 11. Qultu ya Resûlallah, got min got ya Resûlê Xwedê ew jî hindik e, qale la sewme fewqe sewmî Dawûd, şetru deh şetru dehrî siyamu yewmin we îftaru yewmin. Ev belê. Pêxemberê Xwedê got ez ê dûvahiyê dûvahiyê ji te re bijim. La sewme fewqe sawmî Dawûd, şetre dehr, yanî nîvê zemanê, nîvê wextê xwe. Rojî girtin, ev roja Dawûd pêxember e, ji wê xêrtir tinîne. Rojkê bigire, yekê negire. Nexwe 15. Ji ser vê re divê tu çi nekî? Te her ro rojî negire. Qale la sawme fewqe sawmî Dawûd, rojî ji roja Dawûd efdaltir tinîne, şetre dehrî, nîvê zeman. Siyamu yewmin we îftaru yewmin, girtina rojekê û fetirandina rojekê. Rojkê bigirî, yekê negirî. Ser vê re nîne. Bêje Abdullahê kurê Emr û piştî extiyar bî, bêje xwezî ji xêra Xwedê re min biya pêxemberê Xwedê kiribîya. Ez extiyar bîme, êdî taqeta min roja holî nabire. Min hingê biya biya pêxemberê Xwedê kiribîya, ez holî perîşan nabîma, ez holî belengaz nabîma. Pêxemberê Xwedê şenî ji nefsa rihê me, ji bav û bav û dayîka me bêhtir şefqeta wî ser me heye, şefqeta wî ser ummeta wî heye. Nêriya mesela Abdullah xwe gelek têşîne rojî her ro rojî digire, ji xwe negirt çû mala wî ev hûlî ev şîret lê kir. Babul îhtîbayî ev bêje hel derheqê we de wê de ye ku mû rûne veca mû pişt enî pişta xwe enî mû rûne erdê çûkê xwe bilind bike û destê xwe ber çûkê xwe re bigire. Enî mû rûne rûne û binê xwe da erdê Çûkê xwe hûlî şindav li rûyne rake û destê xwe bide ber çûkê xwe. Kef rûniştina hûlî çar malî me ereb kiras li wa bî yanî entarî li wa bî yanî bin carna bin vo jî cile nebî yanî derpê merpê li wa tine bî. Veca wextê min welê rûyne muhtemel e haşa sitara insano bixweyî yanî sitara wa bixweyî. Çimku min welê rûyne em bijî lingê xwe rakir haşa Cihê edebê yanî cihê yanî dera mehrem, ewret, cihê ewret muhtemele bi xwe yî. Bêje ev rûniştina hûrî caiz e yan ne caiz e? Hedîsa 1182 An Suleym ibnî Cabir el-Huceymî radiyallahu anhu ji Suleymê kurê Cabirê Huceymî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale, Eteytu nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Ez hatim cem pêxemberê Xwedê, we huwe muhtedîbûn fî burdetin, ew welî rûniştibî, yanî binê xwe dabî erdê, çûkê xwe bilind kibî, destê xwe ber çûkê xwe re dabîn hev. Lê belê ebayî lîbî, yanî eb burde, yanî ebake lîbî, we înne heddabeha le ala qedemeyhî, vêca kenarên wî ebayê, em bêjin etekên wî ebayê, lingê wî hatibî hevûde, yanî xwe spehî sitirandbî. Tamam, caiz e, lê belê haşa mû nepî sitar be, ew rîsk û tehlîka, tehlûka, xweyandina sitarê nebe. Hingê mû karê welê rûne. Fequltu ya Resûlallah ewsînî. Got min got ya Resûlê Xwedê ka hin şîret min bike, tewsiye li min bike, tewsiya dînî li min bike. Qale, Aleyke bittîqaîllahî we la tehqîrenne minel me'rûfî şey'en. Ha, got vêca hûrî şîret min kir. Got, Êmanet, êmanet teqwatiya Xwedê bike. Yanî xweş xweş bê emriya Rebbil Alemîn vede û emr û nehyê Rebbil Alemîn rîayet bike. Xweş emr û nehyê Rebbil Alemîn he hebe, teqwa mana wê ev e. Xweş yanî xweş bê emriya Rebbil Alemîn vede û hoş hoy ji emr û nehyê Rebbil Alemîn hebe, teqwa be. We la tehqîrenne minel me'rûfî şey'en. Ti qenciya biçûk nebîne. Ti bî qenciya, qencî tişta qenc, biçûk nebîne, welew en tufriga lilmustesqî min delwike fî înâihî, welew ku em bijî ti ser bîrekê bî, ti ser koniya ovê bî, ti dewlka xwe, firaxa xwe ya ovê tijî bikî berdî firaxa birayê xwe yê misilman de. Tiştek biçûk e. Yanî ov, ova Xwedê ye, ov zehf e, ti firaxa, henî an ti qedehek av bidî birayê xwe yê misilman, ti firaxek av bidî birayê xwe yê misilman, Vê jî biçûk nebîne. Ti bî qenciya biçûk nebîne. Belê. Ew tukellime exake we wechhuke munbasîtun. Yan jî ti birayê xwe yê misilman re biştexilî rûyek beşaş. Ha, ma qev tiştî tiştî gelek giran e. Bi rûyê beşaş, rûyê welî geş û xweş bi birayê xwe yê misilman re bipeyivî, vê jî biçûk nebîne. We îyyake we îsbalel îzarî, xweş dirêjkirina Kiras etekê xwe vede. Yanî bila etekê te yan mesela em bijî paça pantorê te, wê zema pantor nebîn, em bijî yanî entarî hebîn, ew cilên ereba hebîn, bila ne dirîj be, bila erdê re nexirî. Erdê re nexirî çimku fe inneha min el-mexîleti ve la yuhibbuha Allah. Ev elametê kibrê ye. Welê îşte ev ev qo cilê me heye. Tu bînî ez ne cilê min ne bi ehlîşkeran in, ne bi gûskeran in. Erdê re xirxire û ev qo ez dewlemend im. Ev elametê kibrê bî berê li era nav ereba de û ve la yuhibbuha Allah. Xwedê heş kibrê nake. Ev elametê kibrê ye. Xwedê heş kibrê nake. Cilê xwe hem jî ne paqijî ye. Tê bi xwe cirkova ser rûyê erdê bo çî rasta rîxê bêyî, zibil bêyî, haşa pîsîtahiyê bêyî, an tê bi çî em bijî qedemgehê, edebxaneyê, yanî ser em bijî tuwaletê cilê te pîs bibin, erdê re bixirî ev kêr nayê, Xwedê heş vê nake. Ve în imru'un gayyereke bi şey'in ya'lemuhu minke fela tugayyirhu bi şey tu'ayyirhu bi şey'in ta'lemuhu minhu. Yêke yanî mirovek Bi eybek ya te de te eybdar derîne. Yanî eybet eybek ya te heye, bije wê te bi wê eyb eybdar dertîne. Her derê dibêje ha eyba filan kes e ev e. Te vêca eyba wî bizanbî jî wî wê eyba wî nebîje. Ha pêxember got şîreta min ke hûrî şîreta lê dike. Heke yeke eyyereke bi şey'in ya'lemuhu minke. Yanî welew ke ew te re hebe jî ew yê pê zane bi wê te eybdar derîne, beja tu jî eyba wî zanî, tu wî eybdar derneyne. Behsa eyba wî neke li ti dera, yanî nehsa wî neke. De'hu yekûnu webaluhu aleyhi we ecruhu leke. Bisekine, xwe bigire, bila gunhên wî ji wî re be û mukafata te ji te re be. Tu xwe ji vê vedî, tu mukafatê distînî. Ew vê bike, ew guneh distîne. Ew gunhê te diweşîne û tu mukafatê qezençtî dest xwe têxî. Bila, bila ew nehsa te bike û eybê te bîje, tu eybê wî nebîje. Wela tesubbenne şey'en dijûna neke tibbî tiştê. Dijûn û nifîna tibbî tiştê neke. Li heywana, li em bêjin nebata, li insana ti kesê nifîn û dijûna neke. Qale bêje bêje ew rawî bêje Fema sebebtu ba'du dabbeten wela insanen piştî wê rojê min ne haşa seb û nifîn û dijîn ne kir heywanekê û ne kir insanekê. Seb û nifîn û dijîn ji devê min derneket. Piştî pêxember ew şîret min kirî. Çi qatê şesbehî ne. Ev yek hedîs tenê besê me yanî heyata me ya dînî re yek hedîs tenê besê me ye. Ev qosa em dixwînî e jî yanî mixabin me tesîr nake. Mixabin bandorê li ser me nake, tesîrê li ser me nake. Ha divê em va hemîya ji xwe re bikî mînak, bî va biçî ev ê he çirayên rêya jiyana me ne. Ev mesela em bijî rêya çawa îşaretên trafîqê hene. Em bijî lampên trafîqê hene. Mû rîayeta wan neke, mû ne qeza bike, heyata ma ne bikeve tehlûkê. Bêja ev hedîsên Pêxemberê Xwedê hemî weke rêya jiyana me de weke îşaretên trafîkê ne, weke lampên trafîqê ne, meş ofat û bela diparêzin. Ofat û belayên madî manewî ma diparêzin. Belê. Hedîsa 1183, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Ma re'eytu hesenan qettu illa fadat eynaya dumu'an. Çiqo ez Hesen bînim. Hesen kî ye? Yanî Hesen û Huseyn. Hûn zanî? Yanî neviyê pêxemberê Xwedê. Çiqo ez Hesen dibînim, çavê min tijî hêstir dibin. Çavê min tijî, ez giriyê min tê û çavê min tijî hêstir dibin, çimku bîra min bo pîrê wî tê, pêxemberê Xwedê tê eleyhî selatu weselam. Wezalîke, sebebê wê jî ev bî. Çira çiqo ez Huseyn, Hesen bînime, çavê min hêstir dikin û dilê min welî xemgîn dibe. Çira? Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme xerece yewmen fewecedenî fil mescidî. Rojekê Pêxemberê Xwedê derket ji mala xwe û melîme mala wî, mizgefta wî, mescida Pêxember hevdivo bî. Veca ez jî li mescidê de dîtim. Ez jî li mescidê de bîm, ew ez jî dîtim. Feexeze biyedî, destê min re girt, fentelaqtu me'ehu, ez bi wî re çûm. Fema kellemenî hetta cî'na sûqa benî Qeynuqa. Bi min re neştexilî, bi destê min re girt, min re neştexilî heta em rêva çoyî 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 heta sûka Benî Qeynuqa'a. Benû Qeynuqa qebîleyeke Cuhya bî, taxa Cuhya. Em çoyî taxa Cuhya. Fetafe fîhî, welî wê sûkê de geriha, wê sûka çarşiya Cuhya de gera, geriha, we nezere, welî. Dûra xwe nêrî ku çi heye çi tinîne malî me reîsê dewletê ye. Teftîş kir. Thumma ensarafa ve ena me'ehu. Vêca fitilî ji wê de ez jî lik bîm. Heta ci'na el-mescide. Heta em rûniştin mizgeftê, meclisê, mescidê. Fecelese fehteba. Rûnişt û welî rûnişt binê xwe da erdê, çûkê xwe bilind kir. Îhtiba. Me heçku gova de me gotî ka îhtiba çi ye? Thumma qale piştî hingî wî got, Eyne lîkah, eyne lîkah, ka ka nevyûkê me, ka nevyûkê me, ku nevyûkê min bînin ji min re. Fecae Hesenun yeşteddu fewaqe'e fî hicrihî. Fecae Hesen, Hesen hat û yeşteddu fewaqe'e fî hicrihî. Welî Pêxemberê Xweda ew ber singê xwe va şidand û rûnişt, rûniştan da xwe da, da ser çûkê xwe da xwe da. Thumme edxele yedehu fî lihyetihî. Ewî Hesen destê xwe nav ruha Pêxemberê Xwedê re, destê xwe da ruha Pêxemberê Xwedê, Thumma ce'ale n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yeftehu fahu feyudxilu fahu fî fîhî. Pêxemberê Xwedê serê wî, rûyê wî, devê wî maçî kir. Serê wî, rûyê wî, devê wî maçî kir Pêxemberê Xwedê. Thumma qale, piştî hingî hûlî got, Allahumma innî uhibbuhu feahbibhu. Got, Ya Rabbî, ez hez vî, vî neviyê xwe dikime û tu jî hez wî bike. Ve ehibbe men yuhibbuhu, heçî hez wî jî bike, hez wî jî bike. Kî ez hez wî dikim, tu jî hez wî bike. Û heçî hez wî jî bike, hez wî jî bike ya Rabbî. Jê re dua kir. Bije bîra min ew tê çiqas Hesen bînim, çavê min tijî hêstir dibe û ez xemgîn dibim. Bîra min Pêxemberê Xwedê tê eleyhîsselatu wesselam. Babu ed-dac'atu ala wechî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye. Kom komu xwe ser rûyê xwe re xwe ser rûyê xwe re dirîşkê caiz e yan na. Xwe boje ser devê xwe. Ne ser milê xwe yê rastê yan ser milê xwe yê çepê yan ser pişta xwe na. Mû xwe boje ser devê xwe û welî xwe dirêj bike. Yê razî ko caiz e ne caiz e. Hedîsa 1187 An ibnî Dıxfete, An ibni Tıxfete el-Ğifariyyi enne ebahu exberehu, Ji Ibnu Tıxfeteyê Ğifarî hate neqilkirin, bîje, Bavê min hûlî ji min re got, Ennehu kane min eshabi Suffe, got ez ji eshabê Suffe bî. Eshabê Suffe kî ne? Nêzîkî 300 zilama, 300 mirova mizgefta Pêxemberê Xwedê de radibîn û rûniştin, feqîr bîn. Mol û malê wan nebîn, biminin tîda, feqîr bîn, bica Pêxemberê Xwedê edara wa dikira, edara wa ya aborî dikira û meîşeta wa taniya cih, ewa jî Qur'ana pîroz dixwendana, bi ilm û ilm mijûl bîn û naskirina hînbûna dînê dînê Îslamê mijûl bîn, xizmeta dînê Îslamê dikiran, bica bavê min jî bîje ji nav eshabê Sufê bî. Ji ehlê wa ji wa insana bî. Qale beyna ena naîmun fil mescidî fî axiril leylî wextê ra welê böyle berê em bijî berê sipê ra wextê ra berê sipê ra axirê şêvê de dawî nîzîkî dawiya şêvê el mizgeftê razî raza bîm mescida nebewî de ez raza bîm etanî atin min nêrî yekî hat we ena naîmun ela batnî ez raza bîm lê belê min xwe avêdî ser devê xwe min xwe ser devê xwe ra dirîj kiribî Feherrekenî biriclihî, bi lingê xwe ez onîm birim. Lingê xwe da me ez onîm birim, hereket yanî lingê me ez lingê xwe da me. Feqale qum hâzihi daccetun yubgiduha Allah. Rabe ev razanik wel ye, dirîjkirnik wel ye, Xwedê hejî nake. Ev rûniştik wel ye, Xwedê buxza wê dike. Yanî xwe natoje ser devê xwe. Ferefe'tu re'sî, min serê xwe bilind kir, min serê xwe rakir, feîzen nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme qaîmun ala re'sî, min nêrî Pêxemberê Xwedê ser serê min sekinî, ew e lingê xwe dide min bi cihûlê ronazî, xwe netoje ser devê xwe, Xwedê hez vê rola dirêjkirinê nake, Pêxemberê Xwedê hûrî ew Pêxemberê Xwedê bî. Hedîsa 1188 An Ebî Umamete radiyallahu anhu enne Rasûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme merre bi raculin fil mescidî Ji Ebû Umame hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê ber mirovekê re, ber zelamekê re bûrî li mescidê de, mizgefta Nebewî de munbatihan li wechihî. Veca xwe ser devê xwe re dirîj kiribî. Xwe zikmakî yanî zikikî avêtbî ser erdê. Fedarabehu birijlihî lingê xwe pî lingê xwe lê da we qale qum newmetun cehennemiyetun. Rabe ev xewik ya cehennem cehennemiya ye yanî ne. Xewik, ev xewa ha ne xewek welî munasib e, di li mizgeftê de xwe tavjî ser devê xwe, ev ne munasib e. Ev xewik ya cehennem ya ye, ehlê cehennemê hûrî xwe dirîştine, we çê neke. Xwişk û birayên delal bila vedê bisekine, heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.